Ev malbatên koçberên Serêkaniyê bûn yên ku do berê xwe dabûn Serêkaniyê li gorî peymana 29 Çelê lê rastî lêdanê hatibûn ji hin aliyên kesên nenas ve îro ji aliyê Hêzên Ewlekariya Hundirîn bi koordineya ku Hêzên Ewlekariya Hundirîn yê Serêkaniyê hatine pêşwazîkirin ji xwe di nav de hûn çend kesan nas dikin ku ev jî Ocalan e. Hin dîmenên wan ku hatibûn belavkirin bi rastî îro ew jî ji aliyê Hêzên Ewlekariya Hundirîn têne pêşwazîkirin.